Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Her kesekê hebîtin, hîviyekî hey ku ew yê nêzîkî xweştiviyê xwe bîtin. Û her kesekê eve hîviya wî nebîtin, eve ew di wê hezjêkirinê de yê rast nîne. Û Rebbê me subhanehu we teala dizanîtin ewî hindek ebdê tey gelek bi dijwarî heşwî diken. Heşwî diken û hez diken nêzîkî wî bibin. Lewma jî Xwedê Teala mew'idey bi wana dana ku tê de bête esmanê dinyayê. Hatine xalek hejî meznahiya Xwedê Teala. Da rehmê bi wana bibet û da daxwaziyê di wana cêbecê biketin. Bêje ew digel Xwedê diaxivin, Xwedê digel wana diaxivîtin, dua ji wî dikin û ev her şev rîddetin. Qultu li leylin hel bi cewfike sirrun amirun bil hadîthî wel esrarî? Qale lem elqe fî heyatî mithle hadîthîl ehbabî fîl esharî. Tu di çawa serederiyê digel Xwedê Teala key eger ew hate esmanê dinyayê? Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû selam ev dîmenê henê yê sêêka exîrê şevê yê bo me kurt kirî di çend peyvekê di kêm de. Wekî dibêjtin, Yenzîlu Rabbuna tebareke ve teala kulle leyletin île's-semâ'i dunya. Her şev Rabbê me tête esmanê dunyayê. Hîne yebqa thuluthul-leylil âxir. Wextê sêêka exîrê şevê dimîntin. Dibêjin, Men yed'ûnî, kî dê dua ji min ket, feestecîbe leh, de ez jî dua wî qebîl kem. Men yes'elûnî, kî dê daxwaziyekê ji min ket, feu'tiyeh, de ez bidemê. Men yestexfirûnî feexfire leh, kî dê daxwaza xefrandina guneha ji min ket, de ez bo bixefrînim. Û ev wez'ê henê yê berdewam e, yê berdewam e heta spêde dihelêtin. Ewil pisyar em bikin, em dê çawa zanîn sêêka exîrê şevê kengî dest pê diketin? Destpêkê em dibêjîn, wextê te vê tu vê sêêka exîrê bizanî, ev ji bajêrekî bo bajêrekî ferq e. Belkî heta em şên bêjîn her nefsî bajêr de zivistanê ferq e û havînê ferq e. Boçî çunkî şev û roj kurt bi yanî şev dirêj dibîtin, kurt dibîtin û wextê te vêya tu vê çenda henê bizanî ka sêêka exîrê şevê kengî ye, pêdivî ye tu hesabekê bikey ya bi sanehî û geleka sehl e. Ewil car pêdivî ye tu bizanî bangê spêdê û bangê mexreb kengî dibin. Ev ewil tişt. Bajêrê te de ew cihê tu lê bangê spêdê, bangê mexreb kengî dibîtin. Tu dê hesêb key, nabeyna bangê mexreb heta bangê spêdê çend saet in? Piştîngî dê bo te diyar bît, nabeyna bangê spêdê heta bangê mexreb çend saet in. Eger bo nimûne, meselen, ji bangê mexreb heta bangê spêdê şeş saet bin. Hingî Eve şev şeş saeta dirêj e. Em di çawa zanîn sêêka exîrê şevê ji van şeş saetê tenê kîşk e? Tu dê rabî evan şeş saetê tenê dabeşî sê key. Bije eger heft bin dê dabeşî sê key. Eger heşt bin dê dabe çend bin? Şeş saetê dixwe dê dabeşî sê key. Wextê tu dabeşî sê dikey dê çend derkevî dê du derkevîtin. Îzen te şev kire sê parçe. Her parçeyî du saet e. Îzen sêêka exîrê şevê dibîte çend? Parça sêyê ya exîrê şevê dibîte çend? Dibîte du saeta berî nivêja spêdê. Ev meselen eger wisa me çêkir. Vêja tu jî vê wisa dê hesêb key. Bangê mexreb heta spêdê çend saet in? Şinî wan saeta di dabeşî sê key. Parça exîrê dibîte sêêka exîrê şevê. Wef wextê henê qedirtirîn wexta şevê hemiyê de. Çend mirovê tewbekar hebûyîne guneha wî nehatiye xefrandin îlla di vî wextê henê de nebîtin. Çend kes hebûyîne dua kirîne û dua wî nehatiye qebîlkirin îlla di vî wextê henê de wextê dua kirî musîbeta rabûyî û dua wî hatiye qebîlkirin. Çend mirov hebûyîne yê bi hîvî bûyî ku rondikê ji tirsa Xwedê ji çavê wî bêne xar. Bes wextê ku ewî di vî wextê henê de dua kirîn, fuceten sehkerê bi lez û zî rondikê li ser riyê wî hatine xar. Ev e wextekê pîroz e, wextekê bi qedr e, ruhaniyeteke ecêb ya di vî wextê henê de heye. Wextê ku stêr têkelî êk û du dibin û cewha di dibîtin û xelkê nivîtin û bes Rebbul Alemîn dimînîtin. Tu destnivêja xwe bo nivêjê bişo, cilkekê ciwan bike ber xwe û berê xwe bide qîblê û bêje Allahu Ekber. Wecehtu wechîye lillezî feteres-semawatî wel-erde henîfa wema ene minel muşrîkîn. Û dest pê bike. Nivêja bike di vî wextê henê de hindikê Rebbilalemîne hindek ebdê te geley heş wî dikin. Heş lîqa û hevdîtina wî dikin. Û hemî şeva yê li hîviya sêêka exîrê şevê û bihêna wan a teng e. Kengî dê sêêka exîrê şevê êtin. Û berdewam zehmetê li xwe diden, nivistinê dene rexekî, hişyar dibin, da bine ji wan kesa yê di vî wextê henê mubarekî bi dest xwe ve tînin. Erê baş e, em jî dê gehîne vê qafîla henê an ne? Em jî digel wan dê li vê qîtara henê siyar bîn an ne? Wellahî eger me rîhlek û seferek hebîtin em û di vî wextê henê de bît em ji xwe nakin. Dê bînî vî wextê hedê rabî çunkî sefera hey. Belkî hindek cara çê bîtin dê filmek kevîte di vî wextê heda. Dê bînî xelek dê sebrê kêşin û dê mîn nehişyar bo dê bên fireh bin û êkî ji me yê bên fireh nîne li ser cewabdana gaziya Xwedê Teala. Wellahî eger vî wextê henê de telefoney bo me bêtin, em dê gelek giringiyê dêne vê telefonê. Ka ev bo çi kiriye, ku çawa ka çi kiriye. Baş e pa Rebbê me Subhane we Teala xweştivîtir e li dev me û pitir me hîviya bi wî hey. Û wek cerbandinek, wek îmtîhanek Xwedê Teala gazîkirin û hatina xara esmanê yekê yê dinyayê kire di vî wextê henê direngî de. Boçî? Da bizanîtin ka kî ji rasta heş Xwedê diketin, ka kî ji rasta heş lîqaa Xwedê Teala diketin. Hez diketin Xwedê Teala fedl û kerema xwe ser wî de bînte xarê da giringiyê bide tê. Wextê ku însan hemî rexbet û hîviyêt xwe dete rexekî, hemî xweşiyêt xwe dete rexekî, nivistinê dete rexekî, înternetê dete rexekî, televîzyonê dete rexekî, hemî tişta dete rexekî û radbît berev Xwedê biçîtin, ber destê Xwedê Teala tu rawestîtin, di vî wextê henê mubarek de û dua ji Xwedê diket, hingî Rebbilalemîn jî bilmuqabil dergehê te rehmê û bereketê dê bo veke te ve pitir ji ya wî daxwaz kirî dide tê, belkî ewa hişta wî tesewir nekirî û nehatê ser hizra wî ji dê de tê Xwedê Teala. Lewma Pêxemberî gotî eleyhîsselatu weselam, Înne fîl-leylî lesa'a la yuwafiquha reculun muslimun yes'elullahe fîha xeyran mîn emrîd-dunya wel-axire îlla a'tahu iyyaha. Bişin şevê de saetek ya hey, nîne bisurmanek di vê saeta he de duayekê biketin ji Xwedê, xêreka dunya û axiretê bi xwe bixwazîtin îlla Xwedê dide tê. Û gotî, Wezalike kulle leyle. Û eve her şev ya hey. Hemî şeva. Û hindekî ji xelkî vî wextê henî bi xwe bi kar tînin, dua li wan kesa dikin yê zulm li wan a kirî. Eve heqekî ji heqê wan a, kes neşêt înkar biket, belkî Xwedê Teala ev heqê henê yê daye wan a. Ji ber hindê ji tê te veguhastin, carekê yekî ji wezîra te'dayî li ser malê pîrejinekê kir. Heqê wê jê wergirtin û malê wê bindest kir. Ev pîrejina henê çû dev, kire girî û gazinda xwe bo kir, gotê ev e zulm e, zordarî ye, ewî ebeden heqê wê nedayê. Pişingî pîrejinê gotê, Wellahî ez dê dua li te kem. Wellahî ez dê dua li te kem. Ewî jî rabû pê kire kenî, tirane pê kirin. Gotê baş wextê tu dua dikî te emanet sêêka exîr ya şevê paş here li wêrê dua bike. Here wêrê dua li me bike. Subhanallah. Neûzû bîllahî tirana diketin. Tirana, tu tirana dikey? Etehze'u bid-du'a'i we tezderîhî we ma tedrî ma sana'ed-du'a'u sihamu leylin la tuxti'u welakin leha emedun welil-emedi inqida'u. Tu tirana bi dua dikey û tu bi kêm ve dibînî û tu nizanî dua çi dikin. Wellahî ev e tîrê şevê ne xelet nabin. Belê vane wextêkê hey wext jî bi dumahîkê têtin. Û fi'len ev pîrejina henê çîtin û di sêêka exîrê şevê de berî bangê spêdê radibît û dua li vî zalimê henê diketin. Û çend rojekê dikêm çûn ev wezîrê henê tête terdkirin ji karê wî. Û piştî hingî hemî malê wî tête ji wî tête standin û milkê wî tête desteserkirin û paşî li nîveka sîkê tête celdedan. Wek uqûbeyek bo wî sera vê zulma wî li xelkekî kirî. Û kî di ber re diborît? Pîrejin. Di ber re diborît û dibêjtê Sopas bo te, te wextekê gelekê baş nîşan bida. Bi rastî baştirîn wext bû. La tezlimenne îza ma kunte muqtediran fezzulmu yerci'u uqbahu ilen nedemi tenamu eynake welmezlumu muntebihun yed'u aleyke ve eynullahi lem tenemi. Zulmê neke eger te şiyan hebin tu zulmê bikey. Hindîke zulme dûmayka wê peşîmanî ye. Çavê te dê nivin te hay jê nine bes mezlûmê hişyar e yê te zulm lê kirî, yê te parê wî xwarî, malê wî jê wergirtî, heqê wî jê standî. Yê hişyar e, yê dua li te diket û Xwedê Teala ageh jê heye. Sêêka exîrê şevê geleka metirsîdar e ser zalima. Vêca bila hişyar bin. Bira mirovê zalim hişyar bin çunkî hindekî ji xelkî yê heyê fêr e. Xelas hemî şeva rat bît eve berî bangê spêdê çarêkekê, nîv saetê, saetekê rat bîtin. Çêbîtin ev kesê hindê rabît û eve sêêka exîrê şevê. Dê bîra wî li zalimekî ê zulma lê kirî û vêca dê dua lê ketin. Û ev e musîbet e wellahî. Ji ber hindê jî ehlê sêêka şevê ew ê ji sêêka şevê hişyar bin ji wan e dîr keve. Hişyar be eziyeta wan e neke. Çunkî wan e sîlehekî heyî rastî ne cihê tirane pêkirinê ye. Ji ber hindê pirsyar ji Îmamê Elî hate kirin gotê nabeyne erdî û erşî çend e? Însan çawa cewab da? Ne gotê hinde mîl û hinde kîlometr. Gotê nabeyne me û erşî bi tenê dua mezlûmekî ye. Mezlûm e, duaekê bike zulm lê hate kirin, êkser digehîtê. Va tu çi dibêjî eger dumayîka şevê bîtin? Îzen her kesekê berdewamiyê li ser sêêka exîrê şevê biketin û şirînahiya wê tam biketin, wellahî neşê jê bêminet bibîtin. Seîdê kurê Cubeyrî duayê wî dihatine qebîlkirin. Qebîl dibûn. Her gaveka duayek kiriba Xwedê de de'wa wî û dua wî qebîl ketin. Ewî dikirek hebû her şev ew hişyar dikir da di vê sêêka exîra henê de ya şevê bijîtin û şirînahiya wê tam biketin. Rojekê ji roja evî dîkilê henê bang neda û bi sebebê vê çendê jî ew şev ji Seîdê kurê Cubeyrî çû û bi wî geleka zehmet bû, li ser dilê wî geleka giran bû, xema wî wextê zêde bûy û zêde bûy gotî, Ev evî dîkilê henê xêr e, Xwedê Teala dengê wî bibirîtin. Ez dibêjin vî dikelê henê bang neda heta mirî. Ji ber hindê jî xelas dua Seîdî lê qebîl bû. Dayika wî gotê kurê min dua li kesê nekê heta eger dikeleyî jî bît. Bilmunasebe wextê me ev helqê tenê tescîl kirin rastî me ev wextê henê hilbijart. Û subhanallah yanî futuhat û sehelkirina Xwedê Teala di vê sêyeka axîrê wellahî ew bereket tê de bûye ku me çi ca di wextê dî de nedîtî. Bi kurtî em dê bêjîn ev şeva henê wextekî heyî tê de gelek yê bi qîmet e ew jî sêyeka axîrê şevê ye. Û kêm mişxelkiyê tê de heyî di vê sêyeka axîrê şevê de radibineve. Û bara pitir xelkî di vî wextî de dinivistîne. Tu ji wan kêma be rad bin. Çunkî tu nizanî ka kî şevê Xwedê Teala dê bo te nivîsîtin tu ji ehlê biheştê yî. Xwedê Teala aha bikete ev şeve. E bi lez, berî ku bi direng. E bikete ev şeve ya ku dê nivîsît ku tu ji ehlê biheştê yî. Allahumma amîn. Welhamdulillahî Rabbil alemîn.